Silav temaşevanên hêja, ez Jiyan Kara bi mijarekî gelek balkêş va dîsa hatim li ser ekranê we. Eva de heyve hûn dizanin ji ber koronayê em nayênê û hûn jî me temaşe nakin. Lê hêdî hêdî dî her tişt wedigere wekî berê. Ez dîsa hatim li ser ekranê we. Hevalên hêja em ê nav bikevin kuçe û sikaka dîsa wekî berê ji gel siwal bikin. Gelo karantîna çawa derbas bû? Amade ne? Dayda bimeşin. Sta xweş ez te takip dikim. Welat bu abone mi? E? Bu abone mi? Tabii ez abone te ma. Spas. Keke ev karantina çawa derbas bû? Karantina çawa derbas bû? Brazîltî derbas bû. Te li cem kî bû karantinê de? Wala ez jî cem aîla xwe bûm, cem kê bûm? Wala baş e. Ji vî şûnde wê jiyana te çawa bimeşe? Ê çawa bimeşe bi Xwedê ne beliya. Ez jî nizam ê çawa bimeşê. Tu ji ku derê? Ez jî Mêrdînê me. Ser çawa? Mêrdînê gundê Deywan. Li dev dorê te ê ku nexweşiya koronayê ketine hene? Na ti kesî nas korona ketî nîne, nas nakim. Neket. Ya hene ama wilo ez wa ji dûr nas kim, ez wa wilo xweş nas nakim. Baş e. Te di karantinê de te çi dikir kekê? Wala min çi dikir ez jî her roj derve bûm. Rapora min di berîka min de bû her her roj derdiketime ji derve. Paşê dibêjin çima karantina korona wer bela dibe. Na vêga rapora min ez çar roja sokağa çıkmaya sayî de ez şixulîm. Ondan sonra rapora min berîka min ez çûm îş ez dihatim çar roja çûm ondan sonra zaten karantina za malê bêhnam teng dibû. Ez zehf mal de nedimam. Ya diçûme mala hevalê xwe ya diçûme ji derve çûne soqaqê nediman tabî. Em çûne dereke misayît em ji xwe re dirûniştin. Na neka dibêjin eva karantina qediya. Mesela berê li Sembolê zêde ew hebû nexweşî hebû lê anaka li bajarê Kurdistanê daha pir nexweşî zêde bûye. Erê li wê derê dibe ev cara du ye vegere. Li Cizîrê anaka dibêjin gelekî mezin bûye nexweşî. Rast e em jî ji xebera we his dikin dibê li wê derê zehf çêbûye. Xwedê Teala yardimciyê teva bê, Xwedê yardimciyê me jî bê me bê çi baş. Amîn spas kim. Canê we sax bê gelekî li xwe meyzênin. Wala karantina baş derbas bû ji bo min. Ez nexweş bûm, vertigo hebû yani sergêjî dibên. Ji bo wê ez li mal bûm. Yani ji min re baş bû. Abla tu min nas dikî? Eti? Ez te? He. Ez te nas dikim. Wele. Li ser YouTubeê Jiyan Kara binivîse wê navê min derkeve. Wele. Bibe abone kanala min jî. Tamam. Etê karantina çawa derbas bû? Wala karantina benim için zor geçmedi ha. Kurmancı kurmancı seke. Bura min zor geçmiş ne we ama ez çer mehe nexebitim. Ji îş derxistin yan jî? Ji kar derxistin yan jî? Na îş tune bû zaten de. Wala ez ê yar sibe du sibe ez ê îş başlamış kim. Ser xêrê be. Ji vî şûnde ew ê jiyana te çawa bimeşe gorê de? Rind înşallah ê here. Li pekî li dev dorê te yê ku nexweş bûn ê? Na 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 tune kesek tune na. Ê baş e. Tu ji ku derê ye tu? Agirî. Agirî. Ji ku derê Agirî? Agirî. Ji ku derê Agirî? Taşlîçey. Ava kevir. Taşlîçey. Serçava. Tu dixwaze neka li ser ekran me peyamek bidî hevalên me? Ew ê gelek kes me temaşe bikin. Ez gişka selam dikim tê me çavê piçûka tê me destê mezina Xwedê ji te razî be. Spas. Em maskê xwe ji din ber rûyê xwe ji bo xwe muhafeze bikin. Serçava noşiyan be. Ka wer cana meha bimeşin. Hacî kî ye? Tu Kurdî zanî? Hacî ev e ya. Hacî? Hacî merhaba. Ji te çima dibêjin Hacî? De çima dibêjin boş ver gidişine. Em dikarin tişek pirsin apo? Hacî vêrse. Hacî ji me re hêrs bû. Hevalo berê berê van derka hemû tijî bûn. Anaka ji ber vî nexweşiya pandemînê hinek da kêm bûye lê ma hêdî hêdî vedigere wekî berê. Em ê na ê ku kurdî bizanin ev ê bikevin nav civatê em ê ji wan sual bikin hila gelo jiyana wan çawa derbas dibe. Bira merhaba çawa yî? Baş im hûn çi in? Sax bû spas tu ji ku derê? Ey Riha me. Riha. Navê te çi ye? İlyas e. İlyas karantina çawa derbas bû? Ya berbat derbas bû. Karantina na me eynî. Ê wirga bêm ji te eynî. Çi kir me? Na me kurmancî me ê ne ne bîne yo ê fehm dike hema hema. Ê urfê bir hinkî anî tam ne kurmancin hema hema. İşte O karantinayê çi kir me? Na me. Na me şekuro. Niye me Tamam. Çawa derbas bû? Ya pir bi der, berbat derbas bû. Ez bûm kuçik kuçikê me bû. Em em her di anî nan tune, şîv tune, sax bîbin devletê me. Te axaftinê da kuçik kira. Na ne wirga tam zimanê min tam ve şeyla bikim. Venagere. Ve venagere yani. Belê. Ji vî şûnde ew ê çawa derbas be, çawa difikirî yanî? Ew ê jiyan çawa be? Yani ji min we da dîsa ke karantina ke va karantina naqade zat tew heta di sê salê. Dîsa ew hepis hepis wan çi dibên hepsê? Hepis hepise ne? Yani. Hapis hepise. Girtingeh. Girting ha girtingeh. Yani dîsa ke me rakine têkine mal yani weke rol be. Îcar ya kuçik kê min ne ya yekê kuçin. Ê te te anaka dixwazî li ser ekranê me ji ê ku me temaşe dikin ji wan re dixwazî tiştek bêjî. Ew nara wenî bêjim kurmancî min jî nerind e. Teve kuçikekê mekevin îçî xanî. Qîzikekê xwe re bibînin. Teve qîzikê têkevin xanî. İlyas bêje vê çawa ku karantina çêbû bi kuçikek re nekevin karantinayê bi keçikek ve bikevin karantinayê. Yani. Tê Ey herim îşê xwe. Min jî herim Tamam. îşê xwe. Spas be. Ji xwe keçik hemû li hêviya te ne. Silav re şeway. Merheba başim tu çawa yî? Sav û spas me nas kî? Çawa te nas nakim ser YouTubeê min te vîdeoyê te sêr kiriye. Wele tu abone kanala min. Ez aboneyê kanala te me jî. Ê baş e. O te spor kiriye ev çawa çiqa tu fît bûyî ya? Wele ez karantînayê de herkes hûr mezin hûr mezin kir. Xwarin, vexwarin, raketin, rûniştin lê ma min ez Ez jî ez jî yek ji wan im ka guleka min rê. Min sê meh spor kir, em zeke? Erê erê. Gule gule. Bira mijara me jî karantina navê te çi bû? Navê min İdrîs. İdrîs. Karantina çawa derbas bû İdrîs? Karantina du meha em di malê de bûn çaxê wisa dest pê kir. Em qet derneketin. Te di mala çi dikir yani di meh me di mala çi dikir? Di malê de dişxulîm ser kompîterê. Ez Te karê xwe di mal de berdewam. Karê xwe min malê berdewam dikir. Piştî du meha êdî hêdî hêdî îş vebûn em çûne ofîsê li wir me xebatê xwe berdewam kir. Yani aliyê aborî de te ti pirsgirêk nekişand, te eynî karê xwe te berdewam dikir. Na min zav nekişand. Baş e. Dewam dikir. Ez ji kî sual dikim welat bêje em perîşan bûne pere tune falan. Ama ê zafê zafê miletê ew bûn. Aliyê aborî ve pirsgirêk kişandin yani. Ji vî şûnda gorî te ew ê jiyan çawa berdewam bike yanî karantina ew çawa berdewam bike? Gorî min belkî weke du sê me ew dewam bike piştî ku qediya dîsa eynî mîna berê. Miletê em li Tirkiyê dijîn milet her tişt zaf zû ji bîr dike wa te jî maska xwe nedaniye ber devê xwe tu jî deyne. û mesafe jî em ji hinik ji ev dûr bibin. Yani aslında eva jî te tişê xweş got heval wana ka dibêjin sosyal mesafe yani dibêjin zêde nêzîkî hev nênê lê ma her cî vekirine her kes ketiye nav her kesî. Yani gorî min dibêjin bira ev nexweşî wekî nexweşiyê din ê bela ve yani nikarin pêşa bigirin. Dibêjin em nikarin pêşa bigirin bira laşê mirova bira hînê vî nexweşiyê be û reaksiyon zêde nede. Yani ez war difikirim inşallah wisa nîne. Lê ma rast bêjî gerekî em xwe muhafaze bikin. Rast e. Bira ji wî şûnda yani Hevalo me tam bi hevalek ve heypêvînek çê dikire. Polêsa hatin kimlikê me ji me girtin, nasnameyê me ji me girtin û ji me re ceza nivîsandin. Eva îro nêzîkê şeş çend heft bûn? Şeş şeş heft cara polîs hatin bela xwe li me dan. Nahêlin em li vekî heypêvîna çêkin. Yanî gelekî piristûr derxin pêşa me ji ber ku ê me xebatên me bi kurdî ne ew jî me nas dikin ji ber wî destûr nadin em vîdeo bikişînin. Em jî dikevin kuçeyê Sikakayê ê ku me nebînin Dikevin talda da vîdeo dikişînin. Em hatin gel hevalekî got ez kurdî zanim. Silav navê te çi ye? Navê min Arîfe ye. Arîfe. Arîfe tu vîdeoyê min sêr dikî? Me nas dikî? Carek min dîtibû. Tu bû abone? Yanî min ji bîr kir belkî. Belkî îro bibim abone. Bawer kim te ji bîr kir yan jî te ji bîr nekira tê bibe endamê kanala me. Erê erê. Karantina çawa derbas bû? Arife? Valla kurmancî nizanim bêjim ama tirkî dibêjin ya sıkıcı. Bêhna te teng bû? Erê bêhna min zaf teng bû erê. Te di wextê karantina bû te li mal çi dikir? Min pirtûk dixwendin. Bir de vega diçim mektebê hinek projeyê min ödevê min hebûne min ware Buhara xebat dikir. Çi keçikekî jiyatî. Erê. Başka jî tiştek tune bû. Arife ji vî şunda gorê te ew ê çawa bimeşe jiyan? Yani ji korona şunda. Piştî vî wextî gerek em hînî vî nexweşiyê bibin. Çünkü însan gava karantînayê de be yani ev nexweşî qet nabe ez gora fikra min ev ev xilas nabe. Gerek laşê însana bielime vê nexweşiyê. Ez ez wiha difikirim. Ez jî wekî te difikirim spas. Arîfe li dev dorê te qe ji vî nexweşiyê ê ku jiyana xwe ji dest dan çêbûn? Ê jiyana xwe ji dest dane hene? Na ama hevalê min nexweş bûn yanî ê min ê mektebê nexweş bûn ama na ê ê ku jiyana xwe stan ne tune ne. Yanî çawa bû yan te qe wan dît te ew çawa bû nexweş ketin? Vêga baş in. Li malê derbas kirin nexweşiyê xwe genç bûn belkî ji bo wiha. Wekî dê kesek tune ye dora min. Ê baş e te anaka dixwazî ser ekranê me peyam bidî hevalê ku me temaşe dikin dixwazî bê çi? Piştî vê karantînê karantînayê bira tama jiyana xwe bistînin ez wiha difikirim. Em gelek hundir de man gelekî dî em him ji xwe hez dikin him ji jiyanê hez dikin û him ji xwezayê him ji derve ji azadî hez dikin. Aynen sa ez jî. Tu bîrva nekî tu bibî endamê rûpela me ez gelekî xweş bim. Erê ez ê jî bibim abone îro. İnşallah ez ê anaka ez ê mêze kim. Spas xatirê te. Hevalên êja bi rastî ew ça min vî vîdeoyê kişand ez pir pir kelecan bûm eva di heyve hûn dizanin ez vîdeo nakişînim û min gelek bêriya we kiribû bêriya ekran jî kiribû lê hema Belkî deh caran polîs hatin yayina me kurt kirin. Nehişt em vîdeo bikişînin. Sedemê wî yanî dibêjin hemû me nas dikin ji ber ku gelek kes li vir vîdeo dikişînin li Îstîklalê. Lê me em Kurdî dikişînin ji ber wî ji me aciz bin gelekî pirsgirêk derdixin. Îro jî nasnameyê me ji me girtin. Ê min û wê hevalê min ê ciwan ê li pişt kamerayê hemû vîdeoyê min dikişîne û ji me re ceza nivîsandin. Yanî kêfa min qet nîne yanî ez gelekî gelek keleca min dest pê kir lê me ez gelekî bihêrsim vê gavê. Yanî ez nikarim tişt bêjim. Ji we re dêlim hûn çi difikirin yanî em çi bikin? Fikrê xwe dibe binê vê vîdeoyê de şîrove bikin. Bi rastî ez gelekî pir pir aciz bûm. Lê manî eva tabî ew ji bo me nebe asteng, ji bo me nebe sedem ku em dev ji vî karê berdin, em dev ji vî karê bernadin. Yani ew çixwa ji ceza binivîsin, em ê sa vîdeo bikişînin. Lê me ez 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 perê wan nadim. Em nedin ew ji me bisînin. E? La wallahi em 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 ketin tora Romê ya ev çawa bûne bela serê me. Hevalno heftek berê li ser Twitterê takek hebû li Cizîrê korona derketiye li Cizîra Botan. Ez silavê xwe silavê germ ji Cizîra Botan re dişînim û herçî hevalê min li Cizîrê temaşe dikin xwe mihafeze bikin. Yezdan we biparêze. Em dil û can li gel we ne. Ji bo silametiya xwe, ji bo tenduristiya xwe û malbata xwe heya ji destê we tê xwe biparêzin. İnşallah em ê demek nêza em ê werin Cizîrê jî. Cizîre Cizîre way. Hevalê nê jî em hatin dawiya bernama xwe. Ez hêvî dikim we vî vîdeoyê ecibandiye. Ê herçî me mîkrofona xwe dirêj nekiriye dikare binê vî vîdeoyê de fikr û ramanê xwe şîrove bike û ez ê wan şîrova bixwînim. Ew çawa hûn vî vîdeoyê sêr dikin, temaşe dikin ez li Îzmîrê me. Hevalên Îzmîrê jî bira haya wan ji min hebe ez têmê gel we li min baş mêze bikin. Heya vîdeoyek nê xatirê we bînim xêr û xweşî de û ji bo pêşketina me bîrva nekin bibin endamê rûpela me.